Otêla Berî dikevîte nahya Sersinkê li qeza Amêdiyê ku êke ji kevintirîn projên geşt û guzarî li parêzgeha Dihokê ku di dema xwe de cihê giringî û serinca geştyarên navxwe biyanî bû. Lê nêzîkî sîh salan e ev otêle nehatiye nîjenkirin û mifa jê nehatiye wergirtin. Lê di niha de hewl dihêne dan careka dî bi heman sîstemê kevin bihête nîjenkirin. Otêla Berîş li kompaniyekê ve dihête nîjenkirin. Heta nûke kar li ser hatiye kirin bes kêm karê li ser hatiye kirin. Karê li ser hatiye kirin paqijkirina nîveka otêlê bi tenê dabî heta nûke. Em wek Rêveberiya Geşt û Guzara Amêdiyê hêvîdar în ev kompaniya henê demekî nêzîk de bihêtin karî li ser vê otêlê biketin. Evê otêlê girîngiya xwe ya heyî li ser kertê geşt û guzarê taybet devera Amêdiyê. Ekîd heger ev otêle demekî nêzîk de hate nîjenkirin ji mareka zora geştiyara dê seredana otêlê ken û pitir dê seredana devera me ya Amêdiyê ken. Bi wê yekê ye ku bo xurtkirina bizava geştiyarî li menteqê. Hawlatî jî diyar dikin, nîjenkirina vê otêlê dê bizava geştiyarî li deverê xurttir lêket û dê bîte sedem çendîn delîvên karî lê peyda bibin. Bêguman heger hikûmeta me çavê xwe bideta projeyê geştyarî dê dahatekê baş bo hikûmetê jî pê vehêt û hem xelkê me jî dê îstîfadekê baş jê bîn, gencê me dê bîte xwedan kar. Ev projeyê geştyarî an otêla Hecerî heger bihêt û bihête nîjenkirin otêleka kevn e dikevin de alemekê seredana wê kiriye û alemek zanît projeyekê geştyarî ye û hem yê bîye avahiyekê eserî teqrîben ya vê gavê tête niyasîn. Heger alem berê xwe bide te vê bêjîn geştyar dê pitir seredana mantaqa me kin. Ne bes ew e ben projê te heger înişkê nîjen kin evel sikey me evan cihêt geştyarî hemiya nîjen kin. Mantaqa me jî hemî elhemdullah yanî mantaqeka cane ya geştyarî ye her cihekê çêken dê hikmet jî îstîfadeyê jê bînît û xelkê me jî dê îstîfadeyê jê bînîtin bi hemî şikla. Nahiya Sersinkê ji cihên geşt û guzariyên bi nav û deng e li ser astê Iraqê û Herêma Kurdistanê û çendîn projên geştyarî lê hene lê ta niha nehatîne nîjenkirin. Ji ber hindê hawlatî dibînin nîjenkirina van cihan dê giringiyeka zêdetir bi deverê hête dan ji layê geştyarî ve. Dildar Arif Kurdsat News, Li nahiya Sersinkê.